Nivîskarek Kurd di derbarê eşîra Omeriyan de pirtûkek nivîsand. Nivîskar xwestiye pergala eşîrtiyê li welatê xwe fêm bike û hewl dide ku pergala eşîrtiyê li Herêma Mêrdînê bi rêbazên zanistî bi civaka Kurdan bide naskirin. Heman demî de bi taybet jî rewşa jinên di nava eşîra Omeriyan de ên deng ve dane dike. Di pirtûkê de min xwest got ez eşîrekî Kurd bidim naskirin. Çi coğrafya wa çi ye, debara wa çawa dibe, ez îşter bêjim berberiya wa di nav xwe de çi kesayetiyê wa kîne, kultura wa çi ye. Di gelek warî de em hinekî biyaniyê civata xwe ne. Gelek carî mesela civata eşîrtî wexta tê qalkirin û loterî tiştê li paşmayê û tiştê got yanî tedî dema wa derbas bûye û filan. Ba min ew dîtinek nerast e ji ber ku divê em xwe nas bikin. Nivîskar bi vê xebatê xwe dixwaze him rolên eşîrtî bi doza neteweyî bide fêmkirin, him jî jinên eşîrên xwe ên bi karê siyasî û rewşenbîrî daketine, bi wêneyên wan jî bide nasîn. Heman demî de dîtinên çarçik kirî û tije şaşî vala derxîne. Civaka eşîrtî civakek dîrokî bû û divê weka qonaxekî dîrokî jî were fêmkirin. Eşîrek ciyayî ye û di berê de jî di tevgera netewî de ciyê wana heye li ber xwe dane û heta îro jî ew berdewam dike. Mesela jina jî wexta got min yanî gelek carî wexta û behsa eşîra tê kirin, mero tenê aliyê bav behs dike. Ê me xwest got hinek aliyê jina jî derkeve pêş, jinê wêrek, jinê got mesela bi rastî xwedî kedin, me gelek navê wa, xebatê wa ê got hunermendin, ê got siyasetmedarin, ê got lêkolînerin, me navê wa derxistiye nivîskar û wekî din. û ji aliyekî de jî dîtinê çewt li ser jinên eşîra tên gotin, dibêjin kolen ew kêr nedhatin filan, ba min ew dîtinekî beredayî ye, dîtinekî çewt e, di nava eşîra de gelek jinê wêrek hebûn, jinên got li pêş bûn hebûn. Pirtûk ji weşanxaneya lîsê çapû ye. Nivîskar dibêje divê ev rastî û rêbaz ne tenê ji bo eşîra xwe derbas dibe. Lêbelê têkiliyên eşîrê bi eşîrên cîran re jî çê dibe û dikevin nava têkiliyên dîroka welatê berfire. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.